Peyama rêber apû bû referandum. Ahmet Aktaş. Helwesta gelê Kurdistanê ya pêşewazîkirina peyama rêber apû yekser bû nîşaneya referandumê. Ev helwest di demek Kurd de derket holê heta mirov dikare bêje ji nişka ve û weke xwezayî çêbû. Erê ji demek dirêj veye ku hatina peyamê di rojevê de bû, lê berê jî gelek peyam hatibûn. Belê helwestek wisa pêşewaziyek wisa gelêrî ya girseyî û di asta ew qas germ û bilind de pêk nehatibû. Lewma divê mirov helwesta vê carê weke qonaxek nû bibîne û wisa şîrova bike. Her wiha erê amadekariyên pêşwaziya peyaman berê jî û vê carê jî birêxistinî dihatin kirin. Lê belê wisa hat xuyakirin ku pêşewaziya vê carê beşdariya gel û dostên Kurdan amadekariyên birêxistinî derbas kirin. Lewma mirov dikare bêje asta beşdariya gel a tevgera azadiya ya vê carê nîşana qonaxek nû ye. Jiyaliyekî ve dişibe qonaxa beşdariya gelê me yê tekoşîna bendava tişînê dibe. Her çendîn hinek aliyên vê bûyeriyên cuda jî hebin belê bi giştî naveroka wan weke hevin û ev jê tê wateya ku gel êdî ji berê pirtir bi cewherî li gel rêberê xwe û tevgera xwe ye. Hema li hemû Kurdistanê, li bajarên Bakur û Rojava, li Silêmaniyê û li gelek bajarên Ewropayê pêşewazîkirina peyama rêber apû mîna mîtîngan pêk hat. Xwedî derketina gel a bi vî awayî berfireh dê wateya referandumê. Her wiha ne bütünê çapemenî û medya Kurdistanî zêdetirî sêset saziyên weşanê yên biyanî hemû medya Tirkan û gelek şiyên cîhanî jî beşdarê vê civîna çapemeniyê bûn. Ya banga rêber apû ku bi navê banga aştî û civaka demokratîk. Ev bendewariya mezin a Rêya Giştî Kurdistanî û biyaniya ji bo peyamek rêber apû bi nirxbûn û firehbûna hêza felsefe û xebata wî dide diyar kirin. Piştî xwendina peyama wî çend saetan ev nûçe hema bû mijara serekeya hemû çapemenî, TV, medya civakî û wisa xuya dike ku wehîn gelek rojan ev mijar di rojeva wan de be. Divê dema kêm de mirov dikare bi kurtayî bêje rêber apû gotina xwe ya cewherî ya ji bo çareseriya pirsgirêka heyî got û gog avêt ber rêveberên dewleta Tirk. Weke ji wan re bêje tiştê we ji min dixwest eha kerem bikin. Min banga şer rawestinê û çekdanînê û her wekî din kir. Her wiha min tu daxwazî ji bo xwe jî nexwest. Belê ji bo rakirina pirsgirêkekê jî xwestineke min a giran nebû. Bi tenê ji bo pêkanîna siyaseta demokratîk min destnîşan bi pêdiviya zemînxweşkirina hiqûqî kir. Ev tê wateya ku rêber apû êdî bi bingehîn karê xwe pêkanî û bi giranî kar avêt ser milê rayadarên dewletê. Lê divê ji bîr kirin karê ku dikeve milên me yên em xwe şopdarên rêber apû dibînin û dostên gelê Kurd jî nekême. Ji ber ku hîn ji van saetan niha ve hinek kesên xerabkar dest bi propaganda û bangeşiyên neyartiyê kirine jî û banga rêber apû berova jî nîşan didin. Lewma divê em jî berawestan û bênavber dest bi karekê pir çalak û bi kêrhatî bikin. Ji alîkî ve divê gelê me yê welatparêz ên ku ji naveroka vê peyamê baş tê negihîştibin em wan serwext bikin. Ji aliyê din ve divê em ji berê pirtir giraniyê bidin ser karê dîplomasî û lobiyê. Em armanca siyaseta xerabkar a dewleta Tirk ji wan re xurttir şîrove bikin û derbarê peyama rêber apû de jî em wan baştir serwext bikin. Hegê em baştir û bileztir di ber van kar û barên xwe de rabin, em ê kar bin destê rêberê xwe xurttir bikin û rêveberên Tirkiyê jî zûtir bikişînin nava atmosfera pêvajoya aştiyê. Ji roja destpêkê ve di daxuyaniyên ku ji bo piştgiriya banga rêber apû tên kirin de jî tê xuyakirin, Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres, Wezareta Derve ya Almanyayê, Raportorê Yekîneyên Ewropayê Nacho Sanchez Amor, Bafil û Qubat Talabani, Mesud Mesrûr û Nêçîrvan Barzanî û her wekî din. Zemînê derfetan pirin, lê divê em baştir bixebitin da ku em zûtir rêberê xwe azad bikin û Kurdistana xwe jî bigihînin statûyek bi rûmet.